Bajarê Amedê bi zebeşê xwe navdar e û zebeş bûye sembola Diyarbekirê. Bi salan ku Festîvala Zebeşan li Amedê çêdibe lê îsal vîrusa korona batora xwe li ser şahiyên festîvalê xistiye. Di pêşbirka Zebeşan de zebeşê cotkar Adil Aydin ê Bismilê bi 56 kilo û 100 gram îsal bû yekemîn. Hêjayê gotineye ku piştî heftê salan cara yekê ku zebeşek Amedê 56 kilo davêje. Berê zamanê heft sal berê 55 kilo hatî û 55 kilo sîvesî, îsal 56 kilo 200 gram yani. Van zebeşê Diyarbekir coğrafî işaretlemiş, tecillemiş zebeşê Diyarbekir'i. İsal heftê salı zebeşê Diyarbekir natî vê raxorê en son raxor mişkenandiye 56 kilo û 200 gram. Nêtame yekemîn nine. Ji zamanekî gore ürünê Diyarbekir, zebeşê Diyarbekir sadece em li kitaba wan nebînin, deftera wan nebîne, ji tornê xwe, ji gerê xwe em wan yansıtmış bikin. Özel me çike me ew e. Li vî esneyê de erdê çixam, toxumê wî zevqa kevokadê de ve gerekî em nûj diya xwe bive, baxima em çê dike em tînî vê seviyê. Li Êdî jin jî di pêşbirka Festîvala Zebeşan de cî digirin û dibin xwediyê dereceyan. Zebeşê Bîlmez adlı jî di pêşbirkê de bû zebeşê duyemîn. Cuya kilo 500 gram. Cebeşa wek bebeka xwedîtiyê lê dike. Bebekê tu xwedîtiyê lê bike tê dibe kilo digirin, zû mezin dibin. Ême jî wekû ya wî em wek bebeka li wan dinêrin. Baxma wan pirî zor e û gere mere tê ji wan hez jî bike. Wek gedê tê tu cihê hez bike daha kêfxweş dibin. Cebeşî wanî ye. Wek gedê mere ye. Taybeta vî yarişmê çi ye çünkü Türkiye'de Mihricanekê de Mihricana Cebeşa de yekemîn pîrek hetiye û pîrek bûye duyemîn. Serokê Odeya Cotkarê Navçeya Yenîşehirê Süleyman İskenderoğlu ku yek ji rêvebirê festîvalê ye dibêje xweziya wan ew bû ku beşdariyek mezin festîval çêbibû lê îsal çê nebû. Sala parên çil ne kilo derketibû kêm bû em giş ez ber xwe ketim yek ji Amedê ji Diyarê Bekir çil ne kilo derketibû ez ber xwe ketim îsal derketê wê 56 kilo zaf kêfa baş bû vê festîvalê xwazîka hinkî daha fireba ez mûyî dixwast yani milletvekîliyê dê heb milletvekîliyê me Diyarbekir 11 heb milletvekîliyê Diyarbekir'in tev li vê bana walî li vê bana min dixwast min viya dixwast kestinê îro yani xwazîka vana giş li vê bana berê gişa jî milletvekîliyê. Aşpêj Yusuf Altınkaya jî li ser Zebeşan warên dîrokî ên Amedê nexşandiye û dibêje ku ji vî karê pir hez dike. Zebeşên ku wî nexşandiye li festîvalê weka pêşengeşî hatin nîşandan. İro min zebeşa çêkiriye, min şekil çêkiriye. Hinkî weka resim, hinkî weka heykelan e. Yani sanat çikî xweş e, sınırsız e. Ez jê hez dikim, îşê hez dikim. Cotkar dibêjin taybetiya zebeşên Diyarbekir, gübreya kevokan, axa wî û ava wî ye. Her wisa divê wekî zarokan li zebeşan binêrin. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.